Navê min ê rast Zozan Elî Ebdê ye. Ez bi xwe yanî di malbata malbateke welatparêz de sala 1999 de ji dayik bûm. Yanî zaroktiya min çawa derbas bû? Mesela em bêjin her malbateke Kurd piranî di bin desthilatdariya em bên sîstema dewletê re derbas dibe. Yanî du xwişk ji min meztir in yek ji min biçûktir e. Zaten yanî ez heta sef şeşan min mekteba dibistana dewletê min xwend. Ji bo ku em keçik in malbata min bavê min taybet ne nehişt yanî yanî nehişt ku ez xwendina xwe dewam bikim ku yanî xeyala min bû ku ez mezin bibim ez bibim dixtorek ya de tiştek ama Tabî zihniyeta zilam yanî nehişt ku ez bigihîjim xeyala xwe. Medresê derxistim. Yanî zaroktiya min piranî ez bêjim di nava şixul de, kar de derbas dibû. Yanî em bêjin pale bû, em bêjin pembû bû, topkirina pembûwan piranî di wa deran de di nava kar de derbas dibû. Yanî tu bêjî ku rast xweşik wekî Her zarokekî vê cîhanê ku ez jî zaroktiya xwe jiyan bikim ew ew nebû. Çima ji ber ku em malbateke kurd in û kurd jî feqîr in yanî ji ber ku ji ber ku kurd in zimanê te nîne te mesela tu zimanê xwe tu biaxivî. Mîsaleke ez bidim ez dema min dibistanê dixwend yanî mamosteyê min hevalek yanî sozdeh hev hevalê min bû baş bû. Bi min re dişandin. Ev hevalê min yanî gelkî me ji hev hez kir, kêfa me ji hev re dihat. Her wiha em cîranê hev bûn jî. Ji min yanî hew şandibû ku wekî çawa wekî ajanê xwe ew bi kar dianî. Yanî biçe mêzeke Zozan li malê bi dayika xwe re kurdî diaxife yan erebî diaxife. Bi taybet dayika te erebî jî nizane meselen zimanê xwe dizane, zimanê xwe biaxife ez jî zimanê dayika xwe biaxifim. Ev tiştekî pir xwezayî ye. Piştî wê ez roja dîtir diçim dibistanê, mamosteya min divê ez te ceza dikim. Çima? Tu li malê tu bi dayika xwe re tu kurdî axivî. Yanî ez ê bi zimanê xwe biaxivim. Yanî ez ê kurdî biaxivim ku em ji hev fêm bikin. Ez nikarim dayika xwe re erebî biaxivim, dayika min erebî ne fêm ne fêm dike ne dizanê. Yanî ser wî esasî jî ez dibêjim yanî hûn çi cezayê bidin min jî hûn hê heqsiz hûn in ne ez im. Yanî dema wisa kirin ser wî esasî jî min xwest bi rastî jî min xwest ez dev ji dibistana xwe wê demê berdim. Rixmê min dibistana xwe Gelkî hez jî dikir, dixwest ez bigihîjim xeyala xwe lê dema ku min dît ferq û cudatî bi vî rengî ye, ez ereb im ya de ez tirk im ya de ez kesekî dîtir im tu her tiştî dikarî bibî her tişt. Te xwe kire kurd tu nabî çi tişt. Bes tu bûyî ereb tu bibî tu bigihîjî xeyala xwe. Ema ez fikirîm. Min bi dayika xwe re jî got, yanî tabî hev wekî nîqaşeke di navberê min û dayika min de hat meşandin. Min got ya dê meyzeke eger ez bibim ereb ez ê bigihîjim xeyala xwe yê. Eger ez kurd bim qet nagihîjim xeyala xwe. Dayika min got ê yanî biryara te ye tu çi dibêjî? Min got ya dê ez dixwazim dev jê berdim. Yanî ez naxwînim xelas ez navê xwe dizanim û bavê min jî nehişt ku ez ji binî de yanî ez ji dibistanê qut bûm. Min nekaribûm biçûma. Piştî wê yanî piranî jiyana min di nava kar de derbas bû zaroktiya min jî. Mesela vir kar bike, vir kar bike yanî malbateke feqîr bû. Piştî wê em diçin yanî di gund de me malê xwe ava kir, xanîne ava kir wisa em çûn gund sekinîn. Çima ji ber ku keçik in divê kesek wan nebîne, divê dengê wan dernekeve, divê yanî sîstema yanî zihniyeta desthilatdar tê naskirin. Kar û xebatê me piranî di nava axê de bû, di nava erdan de bû. Mesela em bêjin çandiniya me, çandiniya me, me dar diçandin em pê ve mijûl dibûn ya de em diçûn me palehî dikir em bên nîskin. Pembo ye falan em diçûn ew kar jî me dikir. Ez piçûk bûm xwişka min hebû xwişka min ji min meztir bû. Hevalek hat mala me. Hevaleke kevin bû ama yanî xweşik navê wê nayê bîra min. Wê demê ez 4-5 salî bûm. Zaten di jiyana xwe de carê yekemîn ez ê çay çêkim. Di jiyana xwe de. Ez wê demê fêrî çay bûm. Ema min çi rengî çêkir. Yanî heval hat, rûnişt, pêşwaziya wê me pir xweş kir falan. Xwişka min pê re rûnişt. Yanî em bêjin kîsê şekir, şekirê çay û kîsê lemûn tizî şekirê tirş eynî ne. Yanî wê demê me hew jî kîlan dikirî, hew jî kîlan dikirî. Yê min got ya piçekî feqîrtî hebû bi kîlan me dikirî. Şekirê çayê bavê min çaydan da, min şekirê tirşavî tê da. Yanî çay jî derketibû û serengê xwe pir xweş derketibû. Cara yekemîn ez jiyana xwe de çê dikim çay. Neyse welhasil min birî çû ber heval danî, heval got oh got çi çayeke xweş e. Dema da ser devê xwe min dî heval wisa tirş bû, tel bû. Xwişka min got çi bû? Got na tiştek nîne, got çay, got ma çay tiştek bê? Got na, got çay qet tiştek nebe, pir xweş e. Dema xwişka min dibe xwe, meyze dike ku min şekirê tirş xistê de, ne, ne şekirê dîtir e. Yanî bi rastî jî ew mutewazîtiya heval ez zaroktiya xwe de bandor bûm. Yanî çawa heval got, heval got, got tiştek jê re nebêje, ji ber ku cara yekemîn çay çê dike, ema çaya xwe pir xweş e, rengê wê mêzeke pir xweş e. Û ji bo ku ez neşikêm di wir de, ji bo ku ez neêşim, çaya xwe bi wî rengî vexwar, xelas kir berdaxa xwe. Yanî bi rastî jî ez zaroktiya xwe de ez wê hevalê pir bandor bûm. Bi taybet alî Şengalê, alî Şengalê, jinên Şengalê hatin revandin, komkujî çêbû. Di wê demê de yanî him şer, şerekî giran hem ser Kobanê çêdibû de him jî ser Şengalê çêdibû. Vêca min ez yanî çawa bêjim min û dayika xwe yanî piranî me pir tişt wekî keçik me bi dayika xwe dişîwirî. Me nêrînê dayika xwe digirt. Dayika me me re wekî heval bû. Him dayika me bû him de heval bû. Min got ya dê tu Şengalê tu dibînî keçikên Şengalê çi lê tên? Got rast e keça min. Got ya dê qet ez naxwazim û ez bawer im hûn jî naxwazin hev tişt li zarokê we li keçikê we jî bê. Gotin rast e yanî malbatê Kobanê jî piranî bi fewdaltê xwe tê naskirin. Pir fewdal in di alî jinan de. Pir fewdal in girtî ne. Got rast e keça me ez dibînim. Got ê temam tu dixwazî çi bêjî? Min got ya dê ez dixwazim tevlî rêxistinê bim. Ez baş fikirîm biryara xwe min da ki ez tevlî rêxistinê bibim. Ji bo ku ez jî cihê xwe di nava têkoşînê de bigirim. Eger şehadetek hebe bira bi serbilind bî. Yanî mirinek hebe serbilindî bê. Got keça min ez bi biryara te serbilind im. Ez qet ji bo biryara te tiştekî nabêjim. Min got çawa yanî tu tişkî nabêjî yanî çi? Got keça min tiştê tu fikirî tu rast e tu difikirî û rêka te vekirî qet ez pêşiya te nagirim. Tu dikarî biçî. Pirsgirêk nîne. Yanî ser wî esasî 2014 ez li Kobanê tevlê bûm. Zaten perwerda min çawa heta ez tevlê bûm perwerda min artık di nava şer de derbas bû. Hani perwerda em bêjin şervanê nû me dîtibe perwerdakî wisa kûr yan ew zêde nebû. Yanî çawa perwerda sîlehê me dît û bi vî rengî zaten dijmin hat gihîşt Kobanê, Kobanê ket çemberê. Kobanê ket çemberê em him me perwerda xwe didît him de me şer dikir. Bi vî rengî ez tevlî şer bûm. Destnayê şer de yanî te mêze dikir heval rixmî tu dizanî birîndarî jî heye, şehadet jî heye. Mesela seqetbûyîn, gazîbûyîn jî heye. Ema heval bi rastî jî rihekî wisa tu dibînî, rihekî hevaltî tu dibînî, tu dibêjî bila tiştek ji hevalê min qet neyê, bila li min bê. Mesela tu çi dikî? Tu riyekê de tu nas dikî mesela tê derbasî gundekî bibî. Operasyonê gundekî tê bikê ye. Hevalê bi te bi te re ne. Tu tu dibêjî heval bisekinin. Tu hevalê xwe didî sekinandin, tu xwe didî pêş. Tu pêşê de diçî pêşengtiyê dikî ji bo ku hevalê te Silametî bin, tiştek ji wan neyê te dibê eger şehadetek hebe, gazîbûyînek hebe, birîndariyek hebe bira li min be ne li hevalê me be. Şerê Kobanê yanî ez dixwazim ji gundê ku min bi xwe dest pê kirî de û wisa em derbasî Kobanê bûn ez dixwazim di wir de wisa dest pê bikim. Mesela heval behsa heval Şehîd Xemgîn jî kir. Şehîd Xemgîn jî rola wî pir hebû di şerê Kobanê de. Yanî li wî gundî em bi hev re bûn ama piştî wê min nedît artık heval çi jê hat. Yanî destpêka şerê cihê ku ez destpêkê ez tevlî bûmî şer şerê gundê Helincê bû. Gundê Helincê saet yekî şev bû dijmin êrîş kir. Dijmin êrîş kir artık yanî çawa em ketin nava hev de. Yanî dijmin tu dizanî sloganê dijmin tê naskirin. Tekbîr Allahu Ekber û tên. Dijmin tê ye. Heval mermiyakê davêjin wek întîşar. Heval giştî radibin her kes mewzî xwe digire cê xwe digirin. Di eynî gund de em ketin çemberê. Û heval jî piranî hevalê tecrûbelî jî hebûn. Û heval yê ku tecrûbeyê xwe qet nîn bûn jî hebûn. Yanî giştî em bi hev re bûn. Dijmin em xistin çemberê de. Dema ku yanî destpêkê hevalek kêleka min şehîd ket di wî gundî de. Hevalek kêleka min şehîd ket bi rastî jî hersek hersek kînekî mezin di hundirê min de hat avakirin kî ez tola vî hevalê xwe hildim. Tabê ne bi girî, ne bi xwedanê ya de tiştek. Bi çi? Bi berxwedaniya xwe xurtkirinê. Yanî bi wî rengî min hêrseke pir mezin di dilê min de hat avakirin û min navê heval qîr da wisa yanî me te dî hevalê jin di şer de tilîlî dikin û min min jî û hevalên derdor min jî me tilîlî da me li dijmin da falan. Lê tersî yanî eksî ku dijmin pê fikirî derket holê. Çawa? Yanî dema tu dibînî hevalê te ber çavê te birîndar dibin, şehîd dikevin. Ez ê çawa pişta xwe bidim vê hevalê birîndar ya de hevalên şehîd û biçim. Cenazeyê hevalê xwe şehîd ez çawa nav destê dijmin de bihêlim. Û dijmin jî dijminekî ki yanî yanî çawa bêjim qet Mafên şer te dît bê mafekî şer jî heye. Mafê şer nezanê. Yanî cenazeyê hevalê me dileyzê. Xerab dike, qetqetî dike. Û tu dizanî heval ev hevalê te ana şehîd e ber çavê te ye. Lê tu dizanî ku pişt te bimîne çi jê bê. Ji ber wî li ser wî esasî jî tu nikarî piştê xwe bidî wê hevalê xwe. Yanî me pir heval piranî şehîd ketin. Piranî şehîd ketin birîndar jî çêbûn. Em çend kes man? Em pênc heval man. Me pênc heval yanî yanî di astakî pir mezin de em pir di wir de man, di wî gundî de me pir berxwe da. Çima? Ji ber ku şehîdê me jî çêbû, birîndarê me jî çêbû. Mecbûr em Hevalên xwe şehîd jî hevalên xwe birîndar jî ji nava destê dijmin xelas kin. Heta bi wî rengî teqwiye hat. Teqwiye tê heval tên yanî heval çend teqwiye çend heval 4-5 heval hatin. Karê hevalin çi ye? Karê hevalan xelaskirina wan şehîd û birîndaran e. Em jî şerê xwe dewam bikin kî tiştek ev hevalên ku teqwiye ji me re hatî tiştek ji wan neyê. Qet em ne aşiqên şer in, em ne aşiqên xwînê ne, rijandina xwînê ne. Em aşiqên azadiyê ne. Em mafê xwe dixwazin, azadiya xwe dixwazin. Pir hevalên şehîd jî birîndar jî çêbûn. Me xelas kirin. Piştî wê artiq bi zor û zehmetiyeke pir mezin em ji bo ku em destek nekevin dest dijmin me xwe xelas kir. Yanî çawa her hevalekî bombeya xwe dest xwe da pîmê bombeyê kişandî dest daye. Ji bo ku ji Kurd de ku dijmin hat tu hazir bî ku tu xwe xelas kî tu destek nekevî dest dijmin. Em pênc heval bûn, bombeyê me çar bû. Bombeyê me çar bû. Vê ca me çi kir? Me bombeyê xwe li hev belav kir, em du heval bûn yek bi hev re. Ji bo ku tiştek çêbû doy esnayê de yanî em tedbîrê xwe bigirin em destek nekevin destê dijmin. Yanî gundê Helincê bû rengî çû. Yanî bi rastî jî dema ez dibêm çû êşeke pir mezin jî jiyan dikim. Em pir pêşiyan jî em gihîştin Tepê Miştenûr. Tepê Miştenûr jî şerekî pir mezin qewimî. Hevalên şehîd çêbûn, hevalên birîndar çêbûn. Mesela di wir de heval ez dikarim di wir de piçek piçek be jî ez yanî wê demê şervanî nû bûm ez nû bûm hîna min xweşik heval nas nedikirin. Di wir de ez dikarim piçekî behsa şehîd Arîn bikim. Heval Arîn yanî ew du hevala xwe şehîd yanî çawa yanî şer dikin di mewziyê xwe de dijmin êrîş dike. Dijmin çawa êrîş dike heval? Bi destê hev digirin û wisa di orta rojê de êrîş dikin tên. Yanî şerekî psikolojî jî dimeşînin. Şerekî psikolojî jî dimeşînin ku em bitirsin ji rengê wan ji Yanî ji girsbûna wan, ji ewkê wan bitirsin em birevin. Bi vî rengî destê hev digirtin, dihatin, sloganê xwe davîtin. Lê belê heval Arîn û hevalekî dîtir jî pê re bû. Heval di mewziyê xwe de pir berxwe didin, berxwedaniyê dikin, şer dikin. Di vir de hevalên hevala kêlekê heval Arîn şehîd dikeve. Heval Arîn tenê dimîne. Tenê dimîne heval Arîn dixwaze çi bike? Meyze dike dikeve çemberê. Hîca heval Arîn xwe dike ki yanî wekî ku însanekî ku birîndar e artıq nikare şer bike. Ji bo dijmin derdor xwe kom bike. Dijmin tê derdor kom dibe, dema dijmin derdor kom dibe heval Arîn çalakiya xwe pêk tîne. Bi vî rengî Yanî em dikarin bêjin bi dehan jî bi dehan jî kuştiyên dijmin jî çêbûn û birîndarên wan jî çêbûn. Yanî çalakî heval Arîn bi rastî jî deng da, dinyayê de deng da, jiyanê giştî de deng da. Jineke Kurd çawa dikare vî tiştî bike? Zaten jinên Kurd piranî bi çalakiyên xwe tên naskirin. Mirov ew gund nas nake. Derdorê dixwaze meyze bike ku heval hene nîne. Em ji wan rehet hereket. Dema rehet hereket kir, min got ev yekî heval in e. Çima rehet hereket dike? Mesela min got daet pê ê xwe bike. Mesela min ferq kir kî di nenaskirina wan ê gund de wisa hereket dike. Nizane. Min got heval, wan jî got Allahu Ekber. Got Allahu Ekber min fêm kir ata zate DAIŞ e. Me tereme kir. Teknîka di dest dijmin de teknîkekî pir xurt bû. Meselen tu dikarî bêjî bi hezaran mermî davîtin ku psikolojiyê te xerab bikin. Ama yê me wê demê cebxana me em bêjin cebxana me zêde ewqas nebû. Mesela tenê doşqeyekî me hebû, doşqeyekî me yî 12 û nîvê hebû. Ew doşqa diçû her derê, ku derê Pêştî hebûye diçû her der, tenê yek bû. Û sîlehê di dest me de, sîlehê me yê herî mezin, herî pêşketî qilêşa dest me de bû. Qilêşê me bûn, bombeyê me bûn. Me bi qilêşê xwe şer dikirin, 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 giştî hevalan, piranî hevalan vî rengî berxwedaniyeke pir mezin bi qilêşê dest xwe de şer dikirin. Heta ku digihîjin astê birîndar dibin artiq nekaribin Artiq şer bikin. Bûyregî bombeya xwe dihîştin, bombeya xwe xwe de diteqandin. Bi rengekî fedayî bi vî rengî xwe nava dijmin de diteqandin şehîd diketin. Mesela te mêze dikir. Gazî dikir digot dijmin e. Gazî dikir digot ez têm, ez têm. Mesela dîwar me dîwar kun dikir di vî alî wî alî. Rojekê tê bîra min me dîwar kun dikir, me vî alî kun dikir ew wî alî kun dikin. Dema me kun kir kun vebû. Ca wî alî ew derket vî alî em derketin. Em çawa bûn çewqê da man. Yanî hevalên hevalekî kêlekê me bû hevalekî bi rastî jî hevalekî pir berxwedanî kiribû. Ew heval jî hevalekî pir zekî bû. Atîk bû di şerê xwe de. Çawa çav li dijmin dikeve ew qilêşa xwe lê dixe yanî şer dike. Şer dike dijmin birîndar dibe bi birîndarî direve. Tabî xelas nabe bîsfîngê falan ew jî tê kuştin dijmin. Xeyala gelek hevalan bû ku Kobanê rizgar bibe ya de Tepê Miştenûr rizgar bibe ku em dîlana azadiyê li ser Tepê Miştenûr bigirin. Gelek heval vî rengî bûn. Mesela ez dikarim mînaka şehîd Zehra Penaber bidim. Heval pir bi vî rengî bû. Heval Zerga bû, heval Zehra bû. Yanî digotin em Miştenûr rizgar bikin, ama dîlaneke mezin xweş dîlana azadiyê ser tepê Miştenûr bigirin. Tabî ev heval rast e, ev heval şehîd ketin. Yanî hew roj nedîtin. Lê belê hevalên hevalên wekî wan ew jî bi lehengî ber xwe dan, şer kirin û di wir de jî bi rengekî xurt şer kirin, tevlî wî şerî bûn, tevlî wê operasyonê bûn, ew tepe rizgar kirin. Yanî ew negihîştin armanca xwe ama armanca ew hevalna pêk wanîn. Hesreta me bû em vê rojê bibînin me dît ema xwesta û hevalên şehîd jî dît. Beriya du roja hinek heval şehîd ketin. Ew jî bi vê hêviyê jiyan dikirin. Xwestka wana jî dîtiba. Yanî min nezanîbû ku ew mewziya me jî deşîfre bî di alî dijmin de. Dijmin termalê falan meyze dike. Deşîfre bî di alî dijmin de. Sîqast kirin. Carekê min dî milê min kom bû yanî ew bû. Min milê xwe wisa rast kir milê meyze kir min dî xûn tê. Hîn dema birîndarî germ bê tu pê nahsî ku ku derî te birîndar e. Îca ez henekê xwe dikim, henekê xwe milê xwe dikim. Ez dibê heval lê meyze kir çima milê min wisa lê hat. Ez dikenim. Heval wisa meyze kir ku heval got tu birîndar bî. Min got heval birîndarê çi kanî? Min meyze kir xûn tê. Piştî wê zaten hevalan mudahele kir min. Yani min xelas kirin ez çûm doktor. Doktor birîndariya min çêkir pêçand falan, pasman kir falan. Çûm mala birîndaran. Ama heval ez dikarim di vir de hinekî behsa mala birîndaran jî bikim. Mala birîndaran heval yani ez 10 rojan di mala birîndaran de mam. Lê belê heval ez bêjim me 20 cih me guhertin belkî hindik be jî. Çima? Ji ber ku hingî hewan dihatin. Hat rizgarkirin. Vê carê hemleya gundan dest pê kir. Hemleya gundan jî ça mesela dijmin her derekê de mayîn çandibûn. Mesela em bêjin di çaydan de mayîn çêkirine, her derê de mayîn çêkirin. Te destê xwe bavî çi tu dizanî ku teqemenî heye. Bi vî rengî heval Şehîd Newal jî hebû. Şehîd Newal ew jî sabotajcî bû. Heval pêşê me de diçe. Heval ku çi mayîn hebe heval vedike bi wî rengî em derbas bin, operasyon dikin derbas dibin. Li gundê Qereqozax şerekî pir giran hat meşandin. Bu sala 2015 dijmin êrişekî pir mezin xwe komê hev kir, êrişekî pir mezin dan destpêkirin. Komkujiya Kobanê 2015 komkujiyekî mezin dest pê kirin. Yanî cepxana me artıq em bêjin li ber xelasbûyînê bû. Dijmin jî her te nêzik dibe, her te nêzik dibe. Ji bo ku dijmin nêzik bibe, em dizanin cebxana me kêm e. Ji bo ku cebxana me vala neçe, hevalên jin derdiketin ser satir, yanî wisa derdor tepe satir çêkirine. Yanî ça hevalê ku min re di wî tepî de mayî digotin. Ez jî di nava wî şerî de ez jî radibim ser satir disekinim û ez ban dikim ez dibêjim dayiya we ew ê bi destê YPJ'ê bê. Bijî Serok Apo dibêjim û ser de mermî serê min dikeve û ez di wê esnayê de xwe wenda dikim. Yanî ser şê xwe diçim. Heval hewl didin ku tepe nekeve dest dijmin. Zaten hevalan tepe rizgar kirin. Dijmin dijminê ku çiqas dijminê ku êrîşî wî tepeyî kirin pir jî hatibûn. Yanî em dikarin bêm sedan jî hatin. Hevalan bi giştî îmha kirin. Hevalan min rakiribûn Bakurê Kurdistanê tedawiya xwe min dît. Yanî di wir de ez 40 rojî ne serçî xwe bûm yanî yoxin bakimê de bûm. Min nezanîbû çi çêbê çi çênebê ye. Dema ku ez destpêkê hatim ser işê xwe min derdor xwe meyze kir min dê ez xestê me. Min dê ez xestê me Ez nezanîbûm ku ez birîndar im. Û zaten çavekî min jî çûbû, ev çavê min ê rastê çûbû. Min nezanîbû ku ez xestê me. Min wisa li derdor xwe mêze kir, min got ez li kur im? Hemşîre hatin. Gotin tu li xestê yî. Min got ez li xestê me çima? Yanî çi karê min li xestê heye? Ma ne ez li şer bûm, me şer dikir falan. Gotin tu birîndar bûyî. Di vir de hevalê min hatin bîra min. Min gotin ez birîndar bûm pekî hevalê min yên ku bi min re şehîd ketin birîndar bûm ew çi jê hatin. Gotin heval xeman nexwe ew hevalna saxlem in. Tepe rizgar kirin yanî rewş baş e. Yanî tedaviya min li Bakur xelas dibe, diçim mala birîndaran û ez wê demê de mala gaziyan im heta roja îro. Mala gaziyan de yanî destpêkê ez çi difikirîm berî birîndariya xwe, min digot însan dema serê xwe de birîndar bibe, dema ku parçek ji laşê xwe bide, Yanî wekî însanekî felc ku tiştek ji jiyana wî kêm nekarê tiştekî bike. Artıq em bêm karekî rêxistinê bikaribê bike ya de şer bike ya de ev tişt giştî di bîra min de nebû. Ema piştî ez birîndar bûm ez derbasî mala gaziyan bûm min dît hev tiştê ku ez pê fikirîm giştî şaş e. Yanî ez dikarim mînakê hevalekî ji bidim ew heval hîna jî jiyan dike ema ez wekî hevalê gazî ew jî hevalekî gazî ye. Ew heval her du çavê xwe de gazî ye. Ema ew heval çi dike? Ew heval bi xwe perwerde dide. Yanî rixmê her du çavê xwe de gazî ye perwerde dide. Hevalekî saxlem tu mêze dikî em bêjin rojek bê, du roj bê, sê roj bê xwe ser perwerde xwe amade dike heta ku bikaribê dersa xwe bide. Ema ev heval gudar dike, gudar dike, deng gudar dike, diçe bi wî rengî perwerde dide. Mesela Akademiya Şehîd Rizgar Wan ew jî akademiyekî li Rimêlan e. Bi xwe min perwerde di wê akademiyê de dî. Gazîbûyîn moralekî pir mezin dide mirov. Yanî çawa tu dizanî te ji bo welatê xwe, te ji bo axa xwe, gelê xwe, te canê xwe, te te parçak bê herî kêm parçak bê te ji laşê xwe te feda kirî ji bo welatê xwe. Yanî ez nabim Serokê me Kurdan tenê ye. Seroketî serokê gelan e. Çima? Tiştê ku seroketî ji bo me kirî, ji bo gelên cîhanê kirî, gelên bindest kirî, tu serokî nekiriye. Mesele tu meyze dikî pir kes dibên em serok in. Şer dikin ema ji bo çi? Ji bo desthilatdariya xwe, ji bo kursiya xwe şer dikin. Lê tabê seroketî seroketî qet kursiyê ya de dewletê ya de vî tiştî naxwaze. Seroketî çi dixwaze? Dibê civaka demokratîk, aşitî, civaka demokratîk, xwişk û biratiya gelan. Seroketî vî tiştî dibêje. Ji bo serokê xwe jî ku em çi bikin, em çi bêjin jî pir pir û pir wê kêm bimîne. Yanî belkî cê xwe jî negirê. În tiştê min dawî min xwestiye ji bo seroketî jî bêjim hebû. Herî dawî de ez dixwazim stranekî diyarî ekîba vê bernameyê bikim. Çiyayên me berfê lê kir, spî bûye, spî bûye. Çiyayên me berfê lê kir, spî bûye, spî bûye. Ez ji te dûr im heval tu ji min dûr î. Tim zivistan spî bûye. Ez ji te dûr im heval tu ji min dûr î. Tim zivistan spî bûye. Birîndar im kurdinal im ez vê jînê qebûl nakim. Birîndar im kurdinal im Ez vê jînê qebûl nakim. Ez ji te dûr im heval tu ji min dûr î. Tim zivistan spî bûye. Ez ji te dûr im heval tu ji min dûr î. Tim zivistan spî bûye. Spas.